Ew bêzuriyetbûna wî ya bêziyarbûna wî ez baştan te re bêjim. Kerem Kapo. Ew ya xanê yani ecema re bûye dost me yani muhbeta wan heviye. Îja qîza xan jî navê wî ya yani Aliye xanim ye. Aliye xanim dilê wê dikeve bek. Gençtiya xwe da. Belkî ji dilê acaba ez daw bikim nekim ez ez daw bikim dostê min e eyb e ez çawa bikim çawa nekim rokê dê wela şer'a Xwedê ez ê bixwazim. Neyse daw dike dê bije xan de ça yê me begê me henin yê wan jî xan henin. Erê divê divê xanim xan efendî divê şer'a Xwedê divê ez dawa qîza te dikim. Dê ki dilê wê tune ye carke nede. Ema ez diçe dipirse lê dinya re dilê keçikê heye. Belê. Evana jî hez nakin qîza bine kurmanca divê zuriyeta me guha tev hevdu heft sulaleyê me yê bişewitin. Erê. Yanî kurmanca nerind dihesibînin xwe nerind in. Wisa ne. Erê. Ya birê xwe re bêjin diçe Divê begin dê hecî me jî hene, xocê me jî hene em hevdu bişêwrin. Eger ki Xwedê kiriwe em ê bên erê. Divê temam. Eva diçe hecî xocî xwe dipirse de ji heyna kurmanca wî çaxî wî ye. Belê. Evana hev dipirsin ku divê em nebin Em bidin heft sulalê me yê bişewtin. Em nedin jî kurmancê me talan kir yê me bikujin yê me talan kir. Em ça bikin ça nekin divê em ê bêjin em ê bên erê em ê qelem zehf jî sek bêjin. Sa kurmanca kedinê nexwaze her. Erê. Evana dojina bek dê siyarê te bira filan rojê bênê. Bek tîne 40 serê xwe dişîne nav de yekî pêsekinî ata siyar diçin divê hela were vira. Şûnda tê. Divê qardeşim ecemê qelem zehf bêjin tu hûn ê bidin divê na. Ne ez ê bidim erê. Çi gotine hûn fatihê bixwînin herin bûka nîşanî kin. Eleşref bek doje e. Erê erê. Divê tamam. Divê tamam efendimê xwe re bijin evana atak divê tamam evana diçin divê divê qelendê qîza me çewale zêr. 150 tezê qerqaş, 150 tezê sor. Nizam çiqa çiqa nizam çiqa deve dojin Siyarê dinê haj meselê tune ew siyarek bek jê re gote dê Fatihê bixwîne. Fatihê dixwînin radin bûka xwe nîşanî dikin. Ata bûka xwe nîşanî dikin pêkê yanî ecema dişkê. Me yeke ça kir sivê qîza me zurriyet çêwe heft sulerê me yê bişewtin. Erê. Efendimê xwe re bêjin Ya em ça bikin ça nekin. Em dermîn bine qîza xwe qîza me ye gune ye. Em ê dermîn em ki dermîn bine bek bikujin kurmancê me bikujin talan kin. Em ê dermanek em ê gazî bek kin em ê bijin tu tu zavê me yî. Em ê te teklîf kin bek hatine em ê dermanê zuriyet bikeve binê. Evana isa dikin gazî bek dikin ata ki xurek nîn çayê mayê dinê bek halî li annemîştiwe vana îşek hanî sêrî haşa huzura te halî ledê dinya re hema duwe toraq diçe. Belê. Haşa şerîet sermê naxwaze. Bek xwe derdixe divê vazifenizi yaptınız atını çıkarın ben gideyim. Ya dê tu zavê me yî ciyê gazî te bikin şu bek hêsa xwe tîne dê siz vazifenizi yaptınız. Atını çıkarın ben gideyim. Evana hestê bek derdixin lê diye li aliyê xanim hinekî wê da destê xwe ber heva kiriye digirî. Bek diçe cem dê. Divê Aliye Xanim, divê me heyata xwe jî şewitan ya te jî şewitan ebedî ziyarê me nabin. Wela ewa jî dibêje dê min te re meytû sal min te re got neyê tu çima hatî? Paja ji wêya zuriyeta wana neyû. Ez saye apo. Belkî wî çaxê qêcê esîrê jî hanîn cake zuriyet neyû. Belê. Aliye Xanim Rokê Hecî Elê ku me hew ew jî kurapê bavê min û diçe ber pezê beg. Lê dinya re haşa huzûra te dêlka şivanî ber konê wana haşa terikîye di sê hewtûlê belek anîne. Got Aliye xanimê destê xwe ber heva kir wan tûla nihêrî tûle ketine dêlikê haşa dimêzin. Got lê nihêrî got got lê nihêrî got giriya. Got giriya got Hecî Elo got min gotê Aliye xanim selteneta te eva variyeta te kurmanc gi ber destê te nin tu tu jina begê Cahir Axayî pekî tu çima digirî? Efendimê xwe re bêjim got got Elo ez xwezirbûna xwe wê dêlkê wan tûla tîne bira nika tûlek didu jî ziyarek didu jî ber destê me heye na mirin ji heye emrê Xwedê û. A ebedî ziyar neanîn. Îja mesela gul ji evê te re bijim em ê rûyê hev xeber bin. Îja apek Nîkolo çav dixe Gulî beg ez ê wî ji te re bêjim. Temam apo.